Mijareke giring e, me mêvanek heye, birêz Ehmed Elî, şirovekarê siyasî ji Dusseldorfa Elmanyayê digel me de ye. Birêz Ehmed êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Eger bibêjîn pêkan e ku Sûriyeyê jî tevlî yan bijîn aloziyên Sûriyeyê tevlî wan aloziyên Rojhilata Naverast bibin taybet ya di navbera Hemas û Îsraîlê de? Roj baş, silav û rêz ji te û ji hemû temaşevanê Kurdistan 24 û hemû karmendê wê. Gowa firset da me ku em karibin yanî nirxê xwe li ser li ser vê bûyerê bikin. Bi rastî Sûriye cîkî gelek stratejî ye di Rojhilata Navîn de û di bîr û baweriyê min de ew hilgiran yanî ew gemiyê Amerîkî a Ford û a Reagan û a evê evê ku pir mezin in yek jê 47 balafir a û ê din pêre pêre em bêjin bin ew xewasê bin avê newewî pêrenin. Ev ne ji bo Xeze hatinin. Di bîr û baweriya min de di wê de hatinin ku hebûna Îranê di Sûrî de qutûbir bikin û derba lêxin ji ber ku Amerîka di wê qenaetê de yê baskê Îranê wê bişkê hege di Sûrî de wêna hiyad bike, wêna derxe. Tebî berî du roja hûn dizanin ku her du matarê Sûriya Îsraîl derb lê xist ji ber ku balafirê herbî ê ku çek ji Tehranê dixwestin ku bînin Şamê, çekê li pêşketî û bînin Helebê, a Helebê dî carî ji xwe êşand. Berêz Ehmed, tu di wê baweriyê de ku Sûriya yan nebêjin Sûriya, Tehran û Rûsya xaka Sûriyeyê bi kar bînin ji bo êrişkirina ser Îsraîlê? Tehran, Rûsya helîfek stratejî ji dewleta Sûrî re. Lê Tehran û nîzamê Wîlayetilfeqîh hevkarê nîzamê Sûrî. Ev her du tiştê ji hev cuda ne. Yanî heger hat û û tiştek wiha çêbû û derbek mezin nîzam û Beşar rahişênê û îro ev daxwaziya Îsraîlê jî ala fikra berê Îsraîl nedixwest. Lê di vî piştî Hemas ev êrîşa hovane li ser Îsraîl kir, îca tiştekî veşirtî nema, hemû tişt divê xuyayî be. Beşar nima em bêjin textiye jêr heye ji aliyê ne Îsraîl ne xêrî Îsraîl. Vêca heger Beşar bê rahiştin Tehran ji Sûrî derdikeve û dixesire û piştre Amerîka û Rûs karin li hev bikin yanî wek şerê cîhanê di dwa tewzîya nifûz çêbibe di hundirê Sûriya de wê nigê Amerîka di Sûriya cihê heyî muhim Xisûsen hevbendê wê wê çê bibe û ne dûr e navbeniya Kurdistana Iraqê û di riya vî ciyê de bigê heta Behra Spî di Kurdistana Sûrî de û her mentiqa ku Qesede û îdara zatî hikum dike. Ev her du alî wê bi hev bê girêdan. Beriya niha nûçeyek hebû min amaje pê kir ku Beşar Esed bi telefonê bi Potîn re axiftiye mijara Xezzeyê. Gotûbêj kiriye çawa alîkariya Xezzeyê bikin, çawa krîdorekê bibînin ji bo gihandina alîkariyan bo Xezzeyê. Herwiha bi Îbrahîm Reîsî re jî axiftiye derbarê ser heman mijarê. Sûriya bi xwe di nava krîzeka kûr de ye, nekariye yanî derdê xwe tîmar biketin. Beşar Esed dixwazîtin bi van telefon û destwerdanan û axiftinan û daxwaniyan çi mesicek peyamekê bigeyîne. Bêguman e dewletik yan hêzik wê têkeve şer, wê biryara şer bisîne heger du şert tê de peyde bibe. Yek jê ku imkaniyatê. Wî aborî xurt bin ku karibe berdewam bike, ne ji bo rokê û teqînekê bin. Ya di dua piştgirtiya milet jê re. Ev her du Sûrî di peyde nabin. Sûrî nikare û ji xêrî wê serweriya Sûrî bi xwe tune. Wek me got nîzam tabi'ê Îranê ye û dewlet bi giştî jî ê ku di bin kontrola wê de em bêjin hevkar e bi Rûsya re. Rûsya dixwaze ku şer li Xezza gur nebe ji bo fireh nebe û Amerîka jî vê dixwaze û Îsraîl lê engî dext lê hatî dixwaze ku Hemas tune bike û Hemas ji xwe ket lîsta irhabê de yanî ji aliyê xerbê ve û ji aliyê hemû Baş e Kak Ehmed. Şirovekarên siyasî dibêjin ku niha Antony Blinken li Rojhilata Navarast e. Hewl detin ji bo vê yekê ku bereyên şer berfireh nebin. Yanî şer tenê di navbera Îsraîl û her wiha Xezzayê de bimîne. Di sibê rojê de eger bereyên şer berfireh bûn, Sûriya wê bibe beşek ji bereya şerê Îsraîl û Xezzeyê, an bijin Îsraîl û Hemasê. Jixwe wê Sûriye tenê be. Hizbullah jî bileqe Hizbullah yanî wê ew bawarijê Amerîkî wê helekî jêr deynin ji ber ku gelek xurt in û gelek li pêş in. Bes heleqa merkezî di vî şerî de heger fireh bû wê erdê Sûrî bû û derxistina Îranê ji Sûrî ji ber ku ev Eqda tizbiya elaqeta Îranê ji Tehranê, Bexdê, Dîmeşqê û Beyrûtê. Eger Dîmeşq ji nav rahiştê wê êdin wê ji hev dibike. Ev tizbî li bê wê wê herin û wê Îran vegere hundirê Tehranê wê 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 di erdê Îranê de bimîne û ev hedefek stratejî ye ji hemû hêzê ku û dewletê ku hev hevbend in bi bi dewletê xerbî û ser serê wê Amerîka, xisûsen dewletê Xelîc, Urdun, Misir, yanî ev mesele gelek zelal e ku Sûriye wê dilê vî şerî be. Lê ji heta Amerîkiya û xerbê tên ku terkîzê li ser Em bêjin berdana wan kesê ku hatin revandin bi destê Hemas û têy Antony Blinken çû van dewletê ku elaqatê wan bi Hemas re heye ser serê wê Qeter û Misir. Ji xwe do ji Misirê vegeriya wê dîsa vegere Îsraîl wê bêje cewla wî bê çawa bû û Îsraîl derbaskirina xwe yî bejatî li Xezza hiştibû bendî ziyareta Antony Quinn, Antony Blinken. Ji ber wê yekê ez dibawerim ku Îsraîl wê sed hesabî bike berî ku derbas bibe bejayetî Xezza. Ji ber ku naxwaze raya giştî ya cîhanê li dijî xwe xurt bike. Bi taybet ku Ewropa li vê dekê dibînim ku nerîna giştî ya miletê Ewropî û her wiha li Amerîka jî ne hazir e ji şerekî re. Ji ber wilo dîplomasiya xurt dimeşînin ku şer berfireh nebe. Û di navbeniya Îsraîl û Filistîniya de bimîne û piştgirtiya Îsraîl tê kirin bi hemû hawa. Temam, Berêz Ehmed Elî şirovekarê siyasî ji Dusseldorfa Elmanyayê digel me bû. Spas ji bo şiroveyên te. Her bijît.